Ev çend roj in li Kurdistanê baraneke gelekî zêde dibare, li Rojavayê Kurdistanê jî li gelek bajarên Rojavayê Kurdistanê lehî rabû. Li vê derê Soranî jê re dibêjin lafaw, lafaw rabû. Heta ez xwe gihîştime Rûdawê belkî ez nêzikî nîv saetekê li ser rê mam ji ber ku baraneke gelekî zêde hatibû doh bi şev û lê rabû yanî. Temaşevanên Rûdawê vîdyo ji me re ji Rojavayê Kurdistanê şandine. Destên we yek bi yek sax bin ku hûn bi me re dibine alîkar. Ji doh ve Pêla zêde ya baranê li Rojava her der hema hema bêje daye ber xwe. Yekî ji Kobanê ev dîmenên barîna baranê li wê derê ku li lehî rabûye ji gundê Êla Caxê ji me re şandiye. Gundekî li Kobanê ye. Dîmenên lehiyê jî li ser pira Qereqozaq ku pireke navdewletî ye herêma Cizîrê di ser Kobanê re derbas dibe û bi aliyê Heleb ve girê dide. Bi vî awayî her yek ji we dikare bibe beşek ji me, beşek ji Rûdawê. Yanî em bi hev re, em û we bi hev re dibin Rûdaw. Li van dîmenan temaşe bikin, nizanim Nûjîn reqema telefonê li ser ekranê heye ya na? Li hûn vê re vê numreyê li ser telefonê vê numreya vê numreya telefonê li ser ekranê Rûdawê dibînin 00 964 750 531 sê caran 09 hemû vîdeoyên xwe hemû tiştekî ku li ber destê we hebû bişînin ser vê numreyê binêrin ka ev camêrê ku ev vîdeo ji me re ji Kobanê ji gund şandiye ev vîdeoyên baranê ne temaşe bikin. Ev dîmen in, dîmenên ku temaşevanekî me ji me re şandiye dibînin çi baran rabûye, yan jî çi lê rabûye, çi lehî rabûye. Hemû der daye ber xwe. Beşekî mezin ji vê lehiya ku hûn dibînin gihîştiye pira Qereqozax jî, pireke gelekî mezin e li ser çemê Furat hatiye avakirin li Kobanê û dibînin piraniya wan malan lehiyê dane ber xwe ev jî weke ku diyar dibe otomobîlên jî bi ber wê lehiyê ketine.